Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silavên Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Car dî em bi we re ne li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê û xelekek dî. Îro xeleka me bi bi navê Arîkariya Mirova Qeda Hewaic Ennas. Hûn karin têkiliyê me re bikin li ser weşana zindî hûn pirs pirsa xwe bişiyênin. Diriya telîqekê re em ê bersiva we bidin inşallah. Ew diriya WhatsAppê re jî hûn karin me re biaxivin yan hûn rîsalekî namekî bişiyênin ser nimra 0 93 82 80 81 4. Belî em di rêbasî xeleka xwe ya nû bibin navbera kurd ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM car dî hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala taata we tev de qebûl bike inşallah. Ji bîr nekin ku li ber fitara carê dua gelek giring e. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Inne lissaîmî inde da'wetî inde fitrihî da'wetun la tured. Fe heya ji we were li ber fitarê rast e mero birçî ye, mero tî ye belkî xwarin û av û weke dibe mero mijûl bikin lê belê gerek em mero di vê kêlîkê de mero dua jî ji bîr neke. Yanî piştî min xurmek xwar yan min pişkek av vexwar ez hinek dua bikim ji xwe re û ji mirovê xwe re û dostê xwe û ehlê xwe. Kes kesê însanê çi kesê tengayiyê de bê em temam em mihtacî dua ne. Xeleka me îro ser erîkariyê û ser mero destê erîkariyê bidê kesên bi hacet. Xwedê Teala di Qurana Pîroz de gotiye we ehsînû înnallaha yuhibbul muhsînîn. Belê Wallahu fî ewnil ebdî ma kanel ebdu fî ewnî exîhî Pêxember jî gotiye aleyhî esselatu we esselam. Fe Xwedê Teala dibêje di Qur'ana pîroz de yanî qencî û îbadet ne muxtesera ser ve yanî limêj û rojî û zekat û hec û va tişta. Xwedê Teala rast e gotiye, Ya eyyuhellezîne âmenû irke'û wescudû we'budû rabbekum wef'elûl xeyra le'ellekum tuflihûn. Fe yanî Xwedê Teala got limêj bikin, Xwedê Teala gotiye îbadeta Xwedê bikin, lê Xwedê Teala gotiye qenciyê jî bikin, wef'elûl xeyra çi manê? Gotiye le'ellekum tuflihûn. Bi wê qenciyê mero bi ser dikeve înşallah. Xwedê Teala yanî Pêxember aleyhî selatu wesselam dibêje dibê me suîle an şey'in qet we qale la îlla yanî Pêxember aleyhî selatu wesselam daîmen digo belê digo naam Yanî kî hatibane çi ew na nedivegerand. Fe Pêxember aleyhî selat weselam yanî weke ê di heqîyî de gotiye, digotiye lewle teşehhudu lekane la'uhu neama. Heger ne teşehhud bana, la îlahe îllallah di vir de tenê gotina la la zanîbû lê wekî dî Çi çi hebane digo belê û neam û çi kesê hatibane cemê emorê wî ne pêk danîn. Pêxember aleyhî selat weselam di hedîsekî pîroz de dibêje, El muslimu exul muslim la yezlimhu zulmê lê nake we la yuslimhu we men kane fî hacetî exîhî kane Allahu fî hacetîhî kesê Hacetê birayên xwe, mirovên xwe pêk bênê, Xwedê Teala jî hacetê wî na li erdê na hêlê wê Xwedê Teala jî hacetê wî na wê jê re pêk bênê. Û dibêje, Wemen ferreca an muslimin kurbeten min kurebi dunya ferreca Allahu anhu kurbeten min kurubati yewmil qiyame. Heger Di tengayîkê de însanek bi hacetî te bû û te ew qedand, Xwedê Teala tu bikevê tengayiyê de wê bi te ve werê. Xwedê Teala wê te ji wê tengayiyê derxê li dinyayê jî û li axretê jî. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam dîsa di hedîsa dîsa nefsa hedîsê de gotiye wemen setere muslimen seterahullahu yewmel qiyame. Ew kesê sitarê bavêjê ser birakî xwe yê misilman yanî wî nefetihênê. Xwedê Teala roja qiyametê wê wî nabistrênê. Pêxember gotî aleyhî selat we selam di hedîseke pîroz de Men meşa fî hacetî exîhî kane xeyran lehu min i'tîkafin ew min i'tîkafî eşrî sînîn yanî ku tu deh sala tu xwe biferxênê tu xwe valekê ji îbadetê re û di mizgefta de bê carekî ku tu hacetekî birayê xwe pêk bênê belkî xêrtir bê ji wê qa îbadetê. Hacetek tenê tu birayê xwe re tu meşî tu haceta wî ne pêk anî. Fe yanî qeda'ul hewaic weke dibêjin Ibn Abbas gotiye ew Ibn Mes'ûd yekî ji wana gotiye Thalathatun la estati'u en ukafi'ahum gotiye sê kes hene ez nikarim ez qenciya we li wa vegerênim. Gotiye kî ne? Gotiye Reculun bede'enî bisselam yanî wextê ku digihênka ew destpêkê ew silafê dikî. Yanî ewna qencî ji wî re çû. Pê ku Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Ve xeyruhuma men yebde'u bisselam. Yanî do jî jev xeyîdî bin, ê baştir ji wan e ê ku berî birayê xwe silafê li êdî bikê. Ve reculun wesse'a lî fîl meclis. Yanî zilamek çû deverekî cih Teng e, eza ye, meclisek e, civatek e. Cih teng e û rê nemaye. Yek ji ber ve rabû wilo yanî ew wextê hat û wilo meyzand riya wî nîne û ber xwe bikeve wê çi bikê mayê heyirî vegerê xwe bixêne qemîna duwa de bê izna wa jî çênabê. Fe yek ji ber ve rabû bi kul îhtîram qedrî girt Û got, Ehlen we sehlen bavê filankes, kerem ke were li cihê min rûne yan were li kêleka min rûne, va rê rê heye, rê fere ye, wextê dilê me ro fere bê rê fere ye. Fe gotinek wilo xweş dibêje ez nikarim mukafea wîna bikim. Û dibê ê sisiye, Wa reculun sa'a fi qada'i hacetî. Ew zilamê ku haceta min pêk anî û bi min re meşiya, Ez wê hacet ez nikarim mukafea wî na bikim, ez qenciya wî na vegerênim. Û ê çara dibê la estati'u en ukafi'ehu innema yukafi'uhu Rabbul alemîn. Dibê ew vî ji xwe yê çara ez ji binî jî ez nama nikarim ez qenciya wî vegerênim illa ku Xwedê Teala qenciya wî. Dibê ew kî ye? Dibê ew zilamek, ew însanek, mirovek, dibê hace hacetek wî heye bi şev Wê şevê xew neketiye çavî de hingî bi hacetê difikirê û ka wê berê xwe bidê cem kê, kî ji wê hacetayî jê re pêk bênê, dibê ew yanî ez îxtiyar kirim, haceta wî hat xwest ez haceta wî pê re biqe jê re biqedênim, dibê ne ku qenciya min li serê heye, dibê qenciya wî li ser min e ku berê xwe da min, dibê ev na ji bin nî ez nikarim ez qenciya wî na lê vegerênim. Fe hewaic ennas yanî qedandina hacetê xelkên mirova yanî lezzetek tê de heye heme kes pê nezanê. Belkî însanên mihtacî te bin, belkî tu ne misteedî te dev ji şixulê xwe berdê yan dev ji karê xwe berdê yan dev ji mala xwe berdê yan tu ser hesabê rehetiya xwe tu ne misteedî ku te Rabê û tu bi vî birayê xwe re ew bi vî kesê heta tu nas jî nekê tu pê re bimeşê û tu haceta wî pêk bênê. Lê belê heger ku te zanîbana bê çiqas lezetek tê de heye û çiqasî xweşîk tê de heye yanî pişt re wilo keenno yanî wextê ku te haceta wî jêk jêr pêk anî wellahî keenno malê dinyayê tev bo a te. Yanî tiştekî ecêb xweşî û lezzet yek dibînê wextê ku yek haceta birakî xwe jê re pêk bênê. Yanî gelek gelek emsîle hene wê aniha bi me re werin ser mesela qedandina haceta. Lê belê sewabê Qedandina hacetê mirovan çi ye? Ya destpêkê ino wextê ku tu tu umûrê xelkê tu diye sirênê û tu di ber xelkê de dibazê, zanibe qet'an ev şek tê de nîne Xwedê Teala wê umûrê te biye sirênê. Yanî tu bikevê tengayîkê de tu bi hacetî tiştkî bibê ille wê Xwedê Teala wê ji te re haceta te wê pêk bênê. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam sozeka, Men neffese an muslimin kurbeten ew an mu'minin kurbeten min kurebid dunya. Neffesallahu anhu bihi kurbeten min kurabi yewmil qiyame we men yessere ala mu'sirin yesserallahu aleyhi fid-dunya wel-axire. Te hacetek birayê xwe pêk anî, di tengayiyê de bû, te ew derxist, te kire ferehiyê de, Xwedê Teala di dinyayê û di axretê de wê ferehiyê ji te re çêbike, wê deriya li ber te veke. Ve men setera muslimen seterahullahu yewmel qiyame ew seterahullahu fid-dunya wel-axire. Heger yanî sirrek ew yanî te ewretek ew te tiştekî birakî xwe te ser veşart û te ser yanî te te sirrê wî ne te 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 îhtîfaz pê kir, zanibe ku Xwedê Teala û li dinyayê û li axretê wê te bistirênê. Lê wellahî ew kesê ku xelkê difedihênin, xelkê dihetikênin, zanibe ku roja qiyametê û li dinyayê û li axretê Xwedê Teala wî bihetikênê, Xwedê Teala wî bifedihênê. Fe însan bere ne herîs bê ku ji ber wilo dibêjin ku kurmanc dibêjin dibê ku tu ketî malkê de tu kor bi derbas bibe û lal derkeve. Yanî çavê xwe neberde yanî haşa namûsa wê malê ew ewratê wê malê erdê wê malê û ku tu derkevitî weke dibê te wek tu lal bê yanî te te his nekiriye te te nedît te his nekiriye û te nedîtiye. Tu tu naşixilî. Tu yanî sirrê wê malê tu dernaxî û her weke dibê lilbuyûtî esrar û ha weke dibêjin. Pêxember gotiye aleyhî selatû wesselam, Wallahu fî ewnîl ebdî ma kânel ebdu fî ewnî exîhî hedîseke sehîh e Muslim rîwayet kiriye. Fe ev ev hedîsekî gelkî şamil e Mesela tefrîca kurubata, mesela qedandinê, mesela sitra yanî sitarê, mesela ti haceta ti di arîkariya birayê xwe de bê, ev hemû dibe sewab ji te re li cem Xwedê Teala li dinyayê û li axiretê Xwedê Teala wê te pê wê caîza te bidê te wê te pê bikafênê. A di dua yanî qedandina haceta xelkê Dibe sebebê hijêkirina Xwedê ji mirov re. Dibe zilamek hat cem Pêxember eleyhî selat we selam got ya Resûlê Xwedê, Eyyun nasi ehebbu ilallah we eyyul e'malî ehebbu ilallah. Got ew kî ew mirovê ku bêhtir Xwedê hijê dike û ew çi emelê ew çi kara ê ku bêhtir Xwedê hijê kiriye. Pêxember gotiye de eleyhî selat we selam got ehebbul nasi ilallah Enfe'uhum linnas. Got ê ku bêhtir Xwedê hij wî kesî dike ew kesên ku di arîkariya xelkê de arîkariyê bi war dikin û menfeeta xelkê di wa de heye. Xwedê Teala bêhtir hij van kesa dike. Û ew emelê baş, başên emela gotiye we ehebbul e'malî îlallah sururun tudxiluhu îla ew ala muslim. Yanî tu kêfxweşî kê ew başên emala ku tu kêfxweşiyê bikê dilê mirovekî de, dilê însanekî de. Yanî dînê me hingî emrê me bi qenciyê kiriye heta heta heywanat yanî Pêxember aleyhî selat weselam qewêtiya heywanata kiriye. Fe pêxember yanî gotine bi ya Resûlê Xwedê sallallahu aleyh we sellem got me heta di heywaneta de jî ecir ji me re tê. Pêxember got aleyhî salatu weselam fî kullî felîzetîn fî kullî kebidin retbetin sedeqa. Çi nefsa heyî çi rihê heyî sedeqa tê de heye. Ji ber wilo pêxember gotiye aleyhî salatu weselam ew pîreka ku abid bû, li mêş dikir, rojî digirt, kete agirê cehnemê de ji ber ku kitikek, pisîkek, hebs kir, kire xurfekî de, ne ew berda ku herê ji xwe re biçêrê yan deverekê xwarinekî bixwe û ne xwarin jê re qedimand heta ew pisîk ji nêza miriye. Rimêş dikir, rojî digirt. Welakin meyzêne ji ber ku xirabî bi heywanekî kir. Û bilmuqabil dibêje zilamek û di rîwayetekê de dibê bi imraetu bexyin yanî pîrekeke haşa pîsîtî dikir. Dibê carekê dirêkê re çûye meyzandiye haşa kûçkek zimanê xwe li axê dixê ji têhna. Yanî hingî tî bûye. Zimanê hilkişa heye, wî zimanê xwe li erd li axê dixê. Fe dibêje dibê weke bîrekê hebû, dibê bi paya bûye bîrê, ew e'ezzekumullah heşey kerema we şekala xwe ji xwe kiriye, ew çaroxek ha wî wextî çi ye, dibê dagirtiye ji avê ji wê bîrê û hatiye bi devê wî kûçikî vekiriye, ew kûçikê ku ji tihna dikir bimrê. Fe dibêje dibê feşekerallahu leha feedxeleha elcenne. Yanî ew pîreka ku ne baş bû ji ber heywanek e. Fema baluke qenciya te bi însanekî. Ka vê cebeh bisewrêne wextê ku ev haşa kûçikek e Xwedê Teala wil qasî ecir dayê de. Ka vê ce meyzêne çiqasî qencî bi xelkê û bi însaniyetê bi mirovan baş e. Fe ehebbun nasî îlallah enfe'uhum linnas we ehebbul e'malî îlallah Sururun, kêfxweşîke, tudxiluhu ala muslimin ew tekşife anhu kurbeten, ti tengayîkê ew kerbek weke ti bê tiştekî pirsgêr pirsgirêkek pê re çêbûye tu wê ne jê re ti biqedêne yan tu wê pirsgirêka wî jê re ti hel bikê. Ew teqdiye anhu deynen yanî deynek serê heye û deyndar hatin devê deriyê wî ne û tu pê hise hey. Fe mefrûd e li vir ku tu herê arîkariyê pêr bikî. Dibêjin dibê zilamekî carekî Xanîkî wî hebû, xanîkî xweş bû û di nav cîran ne baş de bû. Dibêje dibê carkê xaniyê xwe daye ber firotinê. Dibê Cîranî cîranekî wî ne bihîst goyê xaniyê xwe ser daniye eddar lil bey'. Fedbê çûye cemê gotiye cîran tê çima xaniyê xwe bifiroşê? Gotiye wellahî deyn li min çêbûne û ez mihtacim, ez mihtacî pera me, ez ê vî xanî firoşim, ez ê herim li cihekî dî xanîkî kêmtir, yekî biçûktir, yekî erzantir ez ê ji xwe re bikirim û ez ê vî xanî bifiroşim ji ber ku pere ji min tên xwestin. Got cîran ji xaniyê xwe dernekeve, kerem ke çiqa pere ji te re lazim in ez ê bidime te. Fe ew însan yanî wextê ku hat deynê birayê xwe fek kir, ew tekşife ew teqdiye anhu deynen ew tetrude anhu cu'an yanî birçiye te hat te te xwarinek jê re qedimand. Wextê me got yanî ev mesele heywaneke av devî ve hat kirin bû sebebê ku dikete cinnetê de. Fema baluke însanek ew mirovek ew miletek wextê ku di hîsarê de bê ew bajarek ku vêce te ti arîkariyê bi war bike sewa in pere bin wele sewa in xwarin bê wele sewa in çi bê. Fe te di ew birçî bûna wî te şikand ew Tihna wî te şikand, ew tîbûna wî te şikand, Xwedê Teala jî yanî wê ji te re roja qiyametê ku te ji hewdê Kewserê ti vexwê. Pêxember eleyhî ser hewdê Pêxember eleyhî selatu weselam. Fe Pêxember gotiye eleyhî selatu weselam, Ma amene bî, ew behwerî bi min nîne, îman bi min neaniye, men bate şeb'anen We caruhu cai'un ila cenbihi we huwe ya'lem. Ew cîranê wî birçî ye, dirext e û pê zanê, pê zanê û guhê ker didiyê de û bi ser de naçê û êvarî ew wextê fitarê xwarinekê jêr nabê, ew hinek pere jêr nabe qedimênê û karî yanî karê fe evna jî Ji me tê xwestin ku em deynek bê ser birakî me, mirovkî me, cîranekî me birçîbûn di birçîbûnê de yan di feqîriyê de ye ku em destê arîkariyê jê re jê bidinê de. We min Pêxember gotiye aleyhi selat we selam, We le en emşiye ma'a axin fî hacetin ehebbu ileyye min en e'tekife fî hâzel mescid. Yanî ku ez Birakê min bi hacet e û ev hate cem min û ez pê re meşîm ji bo ez haceta wî jê re pêk bênin, pêk bênim, dibê ji di îtîkafê çêtir e di vê mizgefta min de, mizgefta Pêxember eleyhî selatû weselam li Medîna Munewwer. Fe çiqasî ecrê wê ne, her mêjek li wê dê bi hezar mêjî ye. Tu mêjkê bikê bi hezar li mêjî ye. Dibê ji mir çêtir e Ew ez haceta birayê xwe pêk bênim. Çêtir ji îtîkafê û îbadetê di mizgefta min de, mizgefta pêxember de aleyhî selat weselam. Fe û pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Ve men keffe ğedabehu seterahu seterallahu awretehu. Yanî însanek yanî xeberek ji te re wecehan ew yanî te istifzaz kirî bi gotinekî bi weke dibê bi îşaretekî bi tiştekî û te xwe girt te ew dernexist ew tiştê di hundirê xwe de roja qiyametê Xwedê Teala wê te bistirênê. Ve men meşa fî hacetî exîhî Hatta yuthbitaha lehu ethbetallahu qedemehu yewme tezillul eqdam. Dibe ew tu birakî xwe re çûyî heta ku te heqê wî ne te sebitan cê re, te heqê wî heq kir, dibêje roja qiyametê Xwedê Teala lingê te ser pirê, ser sîratê disebitênê ew roja ku gelek ling dişemitin û dikevine agirê Agirê cehenemê de. Ji ecrê wêna jî, ji sewabê wêna ino ew jî îtîba, îtîbaa sunneta Pêxember aleyhî selat we selam. Pêxemberê me aleyhî selat we selam çi mirovê kan dibê kane sebbaqen we kane kerîmen we kane ec we kane cewaden we kane ecwedu ma yekune fî Ramadan. Yanî dibê merd bû. Tiştek di mala xwe de nedişt. Heme xêr dida. Kî hatibane cemê kes nedivegerand. Ew diqedand û bi zehfîtî didayê da. Yanî yekî dawa hindik jî jî kiribane Pêxember aleyhî selat weselam bi zehfîtî didayê da. Ebû Mûsa el-Eş'arî dibêje ser Pêxember aleyhî selat weselam dibêje, Îza câehu s-sâil ew talebet ew tulibet îleyhî hace qâle işfe'û tu'cerû Dibê bi birayê xwe re herin û arîkariyê bi war bikin ecir ji we re heye. Teban sewabê wê wextê ku em heme em bi hevdu re bin, em bi destek bin, em di xêr û şerê hev de bin, em erîk destê erîkariyê bidin hevdu, e yanî ku mujteme hemû bi vî şiklî bê, hûn tesewirên in wê mujteme çawa bê? Yanî mujtemeek wek wê mujtemeekî hevdugirtî bê. Mujtemeek weke dibê ala qelbî reculin wahid yanî wê ser dilê însanekî bê. Yanî bî mane ino weke weke cesedekî bê. Meselul mu'minîne fî tewadîhim we terahumîhim we taatufîhim ke meselil cesedil wahid îze işteka minhu udwun tedaa lehu sairul cesedî bisseherî wel humme. Di sewabê arîkariya mirovan jî eno dibe sebebê ku tu bikevê cenetê de jî. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Inne minen nasi mefatîhe lil xeyrî mexalîqe lişşerr. Hinek hene daîmen mifta xêrê ne, mifta deriyê xêrê divekin û mexalîqe lişşerr, deriyê şer digirin. Dibêje, Ve inne minen nasi mefatîhe lişşerr mexalîqe lilxeyr. Kesin hene subhanallah daîmen deriyê xêrê digirin û daîmen wecihê şer deriyê şer divekin. Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, Fetûba, tûba derecek ji derecatê cinnetê ye ew navek ji navê cinnetê ye, gotiye, Tûba limen ceale'llahu mefatîhel xeyrî ala yedîhî. Weke tu bê cinnet ji wî na re, em kurmanc bê heft xwezî bi wî na, ew kesên ku deriyê xêrê mifta deriyê xêrê bi wa re, ê ku karin deriyê xêrê vekin. Ve weylun limen ceale mefatîheş şerrî ala yedî. Weyl agirê cehnemê ye vê ce newalek di agirê cehnemê de ye dibê ji wî re ye ew kesê ku Derî derî digirê, deriyê xêrê digirê û deriyê şer divekî. Taban emsîle gelek in ser yanî ana tu karê ji malê dest pê bikê. Wextê ku ana te hacetê maliyê xwe pêk tênê, zarokê xwe ti hacetê wa jê war pêk tênê, dê û bavê te emrê te tiştek kirin, tu bi war tu çûyî te textoriya wana kir, bi hacetî tiştekî ne te çû ji wa re pêk anî. Tu çi bikê heme ecir ji te re. Heta yanî ê ehlê te bin qencî ye ji te re, xêr e ji te re. Ji ber ku ê ku qenciya wî ji ehlî re nebê, qenciya wî ji kesî re, wê ji xerîba re jî nebê. Fe ji wan ji wan emsîlê arîkariyê jî ser qenciyê ino arîkariya feqîra û kesên muhtac, kesên zarokên sêwî, tulabê ilm te arîkariyê bi war bikê. Ya dî ku te te deynê te deyn bi xelkê re bikê Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Çiyekî ku du cara deynekî bi yekî re bike, keenno ew pere sedeqe danê de û ecrê sedeqê jê re tê nivîsandin. Ji xeyrî ecrê ku ewna arîkariya wî pê re kir, Wemen ferreca an muslimin kurbeten ferreca Allahu an kurbeten min kurabi yewmil qiyame we kane Allahu fî ewnil ebdî ma kane el ebdu fî ewnî exîhî. Ji xeyrî ve qasa yanî ecr ecrî wî meztir e. Wextê însanek deynê te li kes yekî hebin û te dawa deynê xwe dikê, pê re nebê û destê yî teng e ku te lê bisebirê, ew tu wî efû bikê. Fe dibêje, dibê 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 zilamek hebû bi deyn dida xelkê, dibê wextê ku yanî mozefê xwe dişiyandin, şexîlê xwe dişiyandin, digote şexîlê xwe digot heger pê nebê dev jê berdin, efû bikin. Fedibê roja qiyametê dibê Xwedê Teala dibêje, Leallellahe en yetecaweze anna feleqiyallahe fetecaweze anhu. Wextê ku mir Xwedê Teala jî ew efû kir ji ber ku ewî ne xelk efû dikir. Teban em di meha Remezanê de ne. Meha Remezanê meha xêra ye. Heta ji me were em arîkariyê bi feqîra re bikin, em Eger ji me were musaedata em biwez'ênin, çi sellatê xîzaî bin, çi mewad bin, çi cil cilik bin, cilûberik bin, çi te vê heyvê, vê mehê, ji ber ku alem bi hacet e, tu zekata malê xwe tu derxê û tu bidê feqîra, hej sêwiya hebin, silet el-rehm, Xwedê Teala dibê we ulul erhamî ba'duhum ewla Bi ba'd. Fe ji ber ku sedeqa ku tu li ser ehlê xwe bikê bi du ecra ye. Ecrê silet el-rehm û ecrê sedeqê. Emma ku tu li xerîba kir ecrê sedeqê tenê ji te re tê. Fe Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Senai'ul ma'rûf teqî mesari'es-sû we sedeqetus-sirrî tutfi'u ğedebe'r-Rebb we siletu'r-rehmî rahîmî tezîdu fî el-umr. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Dibe qencî yanî her xirabiyê dûrî te dike û heger ku te ketî tengayîkê de ew qenciya te wê ê pêşiya te wê bê nûre ji te re. Talîkê em bêjin ê ku qencîk bi te kir, Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Men esda îleykum ma'rûfen fekâfi'ûh, fe in lem testatî'û fe bi kelîmetin teyîbe Û Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Îzâ usdiye îleyke ma'rûfen fequlte cezâkellâhu xeyran feqed eblegte fî el cezâ. Yanî te heqê wî kamil dayê de. Ku tu bêje cezâkellâhu xeyran, Xwedê Teala xêra te mezin bike, te ez qedandim, Xwedê Teala ke'enno yanî şukra wê erîkariyê kir û wê qenciyê kir. Birakî me pirs şiyandiye, dibêje dibê sedeqetil mal. Heger yanî qesda wî ne zekatil mal bê eyn wilo daniye di pirsê de. Dibêje Esselamu aleykum meşan zekatil mal şqed natî. Zekatil mal taban heger mal bê serê sedî di do û nîv. Yanî serê milyonekî 25,000 tê bidê. Lê heger qesda te zekatil fitr e, zekatil fitr jî 25 hezarê Sûrî baş e û yanî tu karibê ê ku pêr bêhtir hebê bêhtir bidê û ê ku pêr nebê ev meblexê ha ew kufletî gelek in kêmtir jî bikê heta 15 hezara jî înşallah Xwedê Teala jê qebûl kê. Em wilo hatin dawiya xeleka xwe îro hûn bimênin di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.